Hogir Berber nivîsî, Projeya serdemeke Toledo. Di dîrokê de Bircên Amedê mazûvaniya gelek şaristaniyan kiriye û bi sedsalan wekî mozaîka çandî tê naskirin. Bi taybetî jî xwînrehberê vî bajarê qedîm, navçeya Sûrê bi tevna xwe ya dîrokî û avahiyên xwe yên resen balê dikişîne. Lê wêraniya mezin a van salên dawî ne tenê xisarên fizîkî, yên çandî û civakî jî bi xwe re anî. Bû projeyek ji projeya veguherîna bajarî û bi navê Toledoyê dest pê kirin. Xwestin bi wêrankirin û talankirinê re nasnameya Sûra Amedê tunekirina niştecihên wê çend bîr û bawerî, ol, dab û nêrît, erdnîgarî, kevneşopî û hêmanên jiyana kurdewariya dijî têk bibin. Gav bi gav dan ber xwe, hilweşandin û xirbe jî li dewsa wan nehiştin. Pir hindik bajar ji nasnameya xwe dûr xistin, dînamîzm û potansiyela wê tune kirin, li pey xwe xwestin ku nirx, dîrok û çandek resen nehêlin. Veguherina Sûra Amedê di destpêkê de bi hilweşandinê re dest pê kir. Gotina herî mezin a vê projeyê ew bû ku Sûr bi restorekirina tevna dîrokî ya bajêr re di bazara geştyariya navnetewî de wê wekî Toledo bê naskirin. Toledo bajarekî Spanyayê ye. Bi dewlemendiya xwe ya dîrokî navdar e. Bi tevna xwe ya pirçandî gelek çandan û gelên cihê ku bi hev re dijîn balê dikişîne. Digotin armanc ev e ku navçeya Sûrê ya Amedê nasnameyeke bi vî rengî bi dest bixe. Rêça dîroka şaristaniya lê bi cih bidomîne. Di warê aborî de pêş bixe û bi vî awayî bibe Toledo. Mînaka herî berbirçav restorekirina xaniyên Amedê yên kevnar û parastina mîmariya xwecihî nîşan dan. Û avahiyên kevneşopî yên Sûrê bi tenê wekî keviran dan xuyan. Ew avahiyên bi salan bi ked, bi şêwaza jiyan û kombûna çandiya gelên bajêr hatibû avakirin bibû hedefa êrîşan. Ne xanî tenê cih û warê bi kevirên reş hatibûn çêkirin. Her yek ji wan malbatek, çandek, dîrokek temsîl dikir. Bi vê projeyê re xwestin Sûrê ji dînamîkên Amedê bêpar bihêlin. Bi tunehesibandina mîrate û nasnameyê re ruhê Sûrê wiha birîndar dikirin. Bi desteserkirinê re gundewar û bajarokekî nû dihat damezrandin. Ev proje wiha dibû windakirina projeya Sûrê û serdemek bê mînak. Koçberî, têkbirina aborî û wêrankirina waran. Amed bi dîrok û niştecîhbûna gelên lê bi cîh, bi her awayî xwe ji Toledoyê wêdetir bû. Bi vî projeyê re nedibû û venedigerî Toledoyê. Derket holê ku li pişt van helwest, nêzîkatî û armancên rastiya êrîşek berdozî heye. Dema xwestin bihişta xeyalî bidin avakirin, avahî û mîrateyên dîrokî yên Sûriyê pê re di qirkirinê de derbas dikirin. Projeya di bin navê veguherina bajarî de dixistin meriyetê. Mîmara avahiyên xwezayî ya bajêr nedihat parastin. Sûr bi vî awayî dikirin navenda geşteriyê ya berdûşan. Tê de tijî qafe, xwaringeh, tiştên nedîtî û bêlome. Ya ku niha li dû vê qirkirinê hatiye hiştin, nasnameyeke wiha winda û krîzeke neçar e. Xebatên restorasyonê yên li Sûriyeyê tenê bi tunekirina avahiyên dîrokî re ne sînor bûn. Di vê pêvajoyê de yek ji gavên herî eşkere ev bû ku bi awayekî demkî û rêk û pêk niştecihên lê bi cih bûne koç bikin, koçber bikin. Di warê aborî de têk bibin û cih û war û mekanên wan wêran bikin. Dînamîkên bajêr wiha ji nasnameya xwe hat dûrxistin. Civak bi têkbirina aboriya gelên niştecî wiha mecbûrê koçberkirinê hate kirin û cih û warên dîrokî hate terikandin. Di heşmendiya pergala serdest de paşguhkirina avahiyên civakî û dîrokî wiha derketibû holê û ev li gel hat ferzkirin. Bi tundiyek bêmînak wiha her der hat desteserkirin. Bajarê zindî û organîk ku bi sikak û kûçeyên wê yên teng tijî derî bûn. û ji her kesî re vekirî bû. Niha di navbera avahî û hewşên hatiye lêkirin de dîwarên qirase ji bo beton bi cih in û mîna girtîgehek ser vekirî ye. Tu têkiliyê bi dekora navçeya Sûr û bajarê Amedê re danayne. Deriyê sika ku kuçeyên teng ku ji gel re vekirî bû wiha hat windakirin û di dewsa wan de mîna deriyên hesinî yên girtîgehan bi cih bûn. Kes nema êdî berê xwe didin wan deriyan, sikak û kuçeyan. Li gor nêrîna pergala serdest bi nasnameyek birdozî û hêmanên estetîk îmaja bajêr wiha hate guhertin. Parastina nasnameyê û ruhiyeta bajêr. Sûra Amedê bi dewlemendiyên xwe yên dîrokî û çandî ku xwedî potansiyeleke girîng a vê geştyariyê ye, bi wêrankirin û projeyên wiha çewt rê li ber bikaranîna gavên ne di rê de vekir. Bi guhertina cih û mekanên dîrokî û avakirina cih û mekanên modern re veguhestinek rastîn a vê plansaziya domdar û demdirêj xwe da der û di nava gel de wiha bi cih kirin. Dînamîkên bajêr û beşên ji gel aborî kirin sedem û di nav de cih girtin. Destkeftiyên pergala serdestên demkurt veguherî demboriyê û bû cihekî geştyariya bê nasname. Bi vê veguherinê bajarvaniya li Sûriyê ya nû bû sedemên qeyrana nasnameyê bi xwe re bîne. Bajêr wiha dewlemendiya xwe ya dîrokî û cihêrengiya xwe ya çandî ji dest da û li şûna wî tolediyeke sexte û têkçûyî hat bicihkirin. Di encamê de rihê eslî yê nasnameyê hat talan û wêrankirin û mirovên li wir bi her şêwaza jiyana xwe zirarek mezin dîtin. Bi tunekirina rehdamarên bajêr di heman demê de bû sedema windakirina çand û nasnameya bajêr. Bi mekanên nû bajêr rihê xwe yê taybet, nasnameya xwe û pêkhateyên civaka xwe winda kir. Cihê ku nehate windakirin û tunekirin jî dixwazin bi veguherînên estetîk û jinûve avakirina avahiyên modern têk bibin. Ev hêman stûnên bingehîn ên gelên niştecih in ku hîn li ber xwe didin, cihê taybet yên tevna dîrokî ne. Dêr, camî, mekanên navdar, birc û bedenên qedîm şêwaza jiyana bajêr in. Tu hêzan heta niha nikaribûn bi her proje û êrîşan bi ser kevin û têk bibin, lê têk çûn. Li hember vê têkçûnê dixwazin li dewsa nişteciyên Sûrê ku ji aliyê van plansaziyan ve hatine koçberkirin kesên ne ji vê erdnîgariyê ne bi cî bikin. Bi vê projeyê re nasnameya bajêr her çiqas hîn nehatiye tunekirin, gelek cih, mekan û erdnîgariya wê hatiye guhertin û talankirin. Parastina nasnameya wê ya resen, Amed bi taybetî Sûr bajarekî qedîm û saxlem e ku li cihê xwe li ber vê projeyê hîn li ber xwe dide. Di encamê de projeyên ji bo nasnameya bajêr têk bibin bê dînamîkên resen ên bajêr wê pêk neyên. Projeyên wiha demkurt destkeftiyên estetîk û aborî çiqasî peyda bikin jî bi mîrateya çandiya bajêr û nasnameya pirçandiya gel wê bi ser nekevin. Ji ber vê pêwistî heye ku li van hêmanên dîrokî xwedî bê derketin. Lê xwedî derketin nasnameya bajêr diparêze û di warê hebûn û xwebûnê de li berxwedayîn serkeftinê bi dest dixe. Serkeftina parastina nasnameyê cih û mekanên dîrokî dibe serkeftina parastina rûmeta bajêr. Bi vî awayê Sûr wê nebe Toledo, ku Toledo qet nebe Sûr, Sûra qedîm ku rehmdarê Ameda rengîn û bihişta geştyariyan e, li hember her veguherînê wiha şaristaniya xwe diparêze û hîn li ber xwe dide.